misilmanan di vê ayetê de me re dibêje, Ya êhane îman bi Xwedê û pêxember anîn. Ew ser rê pêxember re aleyhî selatû weselam çûn meşiyan. Rojî ser we ferz e. Bîna ku berî ummeta Muhammed aleyhî selatû weselam me li ser wan ferz kir, me ser îhana îmanê bi Xwedê û pêxember û bi axretê û bi Muhammed aleyhî selatû weselam îmanê pê dikin, îna dikin axret hê, îna dikin hesab hê, îna dikin cinnet û cehenime hê ser wan jî ferz e. Însan jî pir nabe qismetê xwe. Însanî pir înkar dike bes Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû hinek grûp hinek însan xessis dike wan êhane ji pêxember hez dikin ji Xwedê hez dikin îmana we bi axretê heye ser we ferz e. Ser we ferz e. Leellekum tetteqûn, ferz kir ser we, belkî hûn vê emelê salih bikin, hûn rojê bigirin, hûn mabênî xwe û cehennimê dîwarekî lêkin bi emelê salih bi rojê gelê misilman. Rojê me hat qedr û qîmete gelê misilman. Wê heta Pêxember eleyhî selatû weselam bi sehabiyan re got, Got meheke mubarek, meheke bi qedr û qîmet, şeveke tê de ji hezar mehî çêtir e, li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet e. Xwedê Tealan ew meha ser we kirî ferz e. Şevî wê jî terawîhî wê jî kirî sinnet e. Şev meha va meha meha sebrê ye. Î sebir kê miqabilî wî emelî yanî ew emela sebir kir rojî girt tîbûn û birçîbûn tehmûl kir qarşiyê wî emelê wî sebrê wî Xwedê Teala wê cinnetê pîdê ye. Sebir tiştekî pirrî mezin e gelê misilmanan. Tu wextê nefsê xwe dûra heramê dixî. Tu rojê digirî e'dayê canê te gişkî rojê digirin. Destê te, nigê te, çavê te, zimanê te gişkî bi rojê ye bira faydeyê nehfêl te bike rojê gelê misilman. Va meha Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje meha ku gune tê de af bibin. Meha ku eno tu bi xwe ber ve Xwedê Teala bidî. Meha ku tu xwe ji arê cehennemê xelas kî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê hedîsê re dibêje, dibê hinek jî însanan fitaran vekin. Birayî şexsek li cem te fitaran vekê. Ew însanek li cem te fitaran vekê, siwabê wî dikeve ser siwabê te, bes siwabê îhanî ku fitar li cem te vekirî jê kêm nabe gelê misilmanan. Hinek sehabî got ya Resûlallah divê fitareke xweş cem me tune bine eno hinek sehabî hebûn halî xwe yî feqîr bûn tiştek cem tune bû xurme tenê di malê de hebû. Pêxember aleyhî selatu weselam kî yekî cem xwe fitar veke bi xurmakê bi kasak dew ew tasek av siwabê wî qasî erdê û esmêne gelê misilmanan. Şehra meha rehmê ye gelê misilman. Pêşiyê xwe rehm e, ortê xwe mexfîret e, talê xwe ji arî cehenimê xelas dibî. Îtqun minen nar, î dixwaze xwe ji arî cehenimê xelas ke û îbadetan bike gelê misilman. Dibî heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Îze caa şehru Remezan, ku meha rojî hat, futtihet ebwabul cenne, qapî cenetê gişkî vedibin. Qapî cehenimê têne girtin, Ya baxiyel xeyrî eqbil, Îhanî xêrê dixwaze were, were vê mehê melûm, vê mehê bi qedr û qîmet, vê mehê ku şeytan gihatine girêdan, vê mehê ku qapî cenetê gî vebûn, ku qapî cehenimê gihatine girtin, ku di vê mehê de gunê te af nebin ke kî çax afê gelê misilmanan. Vê mehê ku rehmet gunê te niha af nebû. Ya baxiyel xeyrî eqbil, îhanî xêrê dixwaze, siwabê dixwaze, cenetê dixwaze, were! Were qapî vekirîne, were ber ve Rebbî xwe were! Îhanî ya baxiyel şerî gunekar biterkîn, qut ke! Gunê xwe biterkîn vê mehê de tobe bike. Defterê xwe nib Xwedê Teala re veke, îna xêran bike, gunan biterkî, ber ve Rebbî xwe were gelê misilmanan. Va emela gelê misilmanan, Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje gelê misilmanan, Min same Remezan îmanen wehtîsaben. Kî rojê bigire îmana xwe bi Xwedê Teala hey niyet e leenno dibê înnemel e'malu binniyat emel bi niyet e. Hinek dibê wella em rojê bigirin belkî em zeîf bibin. Hinek dibê em rojê bigirin yalla em jinên qut bibin, cuxreyê qut bin. Bira niyetê te îmanen wehtîsaben enno emrê Xwedê Teala ne em digirine û em dixwazin qarşî we cinnetê dixwazin loma em rojê digirine. Bira niyetê tê saxlem bê ino sevî rizabûnê Xwedê Tealan. Em digirine ku î werga bikê Xwedê Teala dibê çi gunî wî hebê Xwedê Tealan af dikê gelê misilmanan. Rojî jî meha nimê şevê ye terawîh, qiyamul leyl. Nimê şevê tê de bikin, terawîhê xwe bikin. Em vê siwabê xwe jî mehrûm nekin gelê misilmanan. Heta di hedîsê qudsî de dibê Xwedê Teala dibê Kullu amel ibnî Ademe leh. Îlla sewm fe innehu lî we ene eczî bih. Emelî binî Adem gij wî rê îlla rojê ji min rê. Ez kê siwabê wî cihê pê dime. Ecrî wî cihê pê dime. Heta di vê hedîsê de dibê Es-siyamu cunneh ey wiqaye. Tu rojê digirî tu xwe dûre arî cehennemê dixî, dûre gunan dixî, dûre tiştê xerab dixî. Dibê ku heger jî ku yek ji we rojî bû meqehere. Teng mebin, şora mekin, dawî bi kesî re mekin. Hinek rojê dikin dibê wellahî îro ez ê bi rojî me dûr em bikevin, ez sê xwe xwe lemîştime, ez filan dikime. Rojî girt bira li te bêlî bê. Rojî girt bira xulqî te yî fere bê. Got dikê dawê milet re bikî, milet re hesiz bikî, milet aciz bikî, vê rojê Xwedê Teala ne mihtaca wê rojê te ye. Te rûcî girt, rûciyeke bi qedr û qîmet, rûciyeke bi heybet li ser te, rûciyeke ku te berva Xwedê Teala bide, ne dûre Xwedê Teala bide gelê misilmanan. Heta Pêxember eleyhî selatu weselam dê Xwedê Teala di hedîsê Qudsî de dibêje, Wellezî nefsu Muhammedin biyedih, Wî Xwedê ku nefsê min rihî min dest da. Ew binî xav ji devî hindirî însanan tê li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Ew binî xavê ku însanî wextê rojî binî xav ji hindirî de tê milet aciz dibe, rehesiz dibe, li cem Xwedê Teala ji binî misk û emberê çêtir e gelê misilmanan. Dibê însanî rojî di kêfxweşiyê xwe hene ku wextê fitara vedikê û wextê dare huzûrî Rebbî xwe siwabê wê, ecrî wê rojê ku Xwedê Teala didê kê gelê misilmanan. Va meha rojî ye, meha bi qedr û qîmet e, em jî qedr û qîmetekê pêdin pê Xwedê Teala gunê me kê af bike. Em jî qedr û qîmetekê pêdin pê Xwedê Teala gunê me kê af bike. Elhemdulillahî Rabbîl Alemîn Gelê misilmanan! Mîvanê me bi qedr û qîmet hat. Em jî qedr û qîmeteke pê din. Mîvanê me çi ra va mehê rojî bi qedr û qîmet e li cem Xwedê Teala. Le'enno Quran tê de daketî. Quran tê de daket loma qedr û qîmetê wê mehê di ser mehan re gişkî ye. Cibrîl Quran daxist bû melaîkê ser melaîkan re gişkî. Quran dakete ser Muhammed aleyhi selatu weselam bû nebî ser enbîyaan ra gişkî ji kerametê Quranê. Va jî meha Quranê ye, meha rojî ye gelê misilmanan. Em qedr û qîmetekê pêdin meha rehmê ye. Meha ku însan xwe ji arî cehenimê tê da jê xelas ke, meha ku însan xwe berve Rebbî xwe bidê. Xwedê Teala di Quranê Ezîm da me re dibêje, Ya eyyuhellezîne âmenû kutibe aleykumus-siyâmu kemâ kutibe alellezîne min qablikum leallekum tetteqûn. Xwedê Teala gelê misilmanan di vê ayetê de me re dibêje, Ya ê hane îman bi Xwedê û pêxember anîn. Ew ser rê pêxember re aleyhîsselâtu wesselam çûn meşiyan. Rojî ser we ferz e. Bîna ku berî ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam me li ser wan ferz kir, me ser îhana îmanê bi Xwedê û pêxember û bi axretê û bi Muhammed aleyhî selatu weselam îmanê pê dikin, îna dikin axret hê. Îna dikin hesab hê, îna dikin cinnet û cehenime hê ser wan jî ferz e. Însan jî pir nabe qismetê xwe. Însanî pir înkar dike bes Xwedê Teala dibê ya eyyuhellezîne amenû hinek grûp hinek însan xesis dike wan êhane ji pêxember hez dikin ji Xwedê hez dikin îmana we bi axretê heye ser we ferz e. Ser we ferz e. Leellekum tetteqûn, ferz kir ser we, belkî hûn vê emelê salih bikin, hûn rojê bigirin, hûn mabênî xwe û cehennimê dîwarekî lêkin bi emelê salih bi rojê gelê misilmanan. Rojê meha bi qedr û qîmet e gelê misilman. Wê heta Pêxember eleyhî selatu weselam bi sehabiyan re got, Got meheke mubarek, meheke bi qedr û qîmet, şeveke tê de ji hezar mehî çêtir e, li cem Xwedê Tealan bi qedr û qîmet e. Xwedê Tealan ew meha ser we kirî ferz e, şevî wê jî terawîhî wê jî kirî sinnet e. Şev meha va meha meha sebrê ye. Î sebir kê miqabilî wî emelî yanî ew emela sebir kir rojî girt tîbûn û birçîbûn tehmûl kir qarşiyê wî emelê wî sebrê wî Xwedê Teala wê cinnetê pîdê ye. Sebir tiştekî pirrî mezin e gelê misilmanan. Tu wextê nefsê xwe dûra heramê dixî. Tu rojê digirî e'dayê canî te gişkî rojê digirin. Destê te, nigê te, çavê te, zimanê te gişkî bi rojê bira faydeyê nehfêl te bike rojê gelê misilman. Va meha Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje meha ku gune tê de af bibin. Meha ku eno tu bi xwe ber ve Xwedê Teala bidî. Meha ku tu xwe ji arê cehennemê xelas kî gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam di vê hedîsê re dibêje, Divê hinek jî însanan fitaran vekin. Birayî şexsek li cem te fitaran vekê. Ew însanek li cem te fitaran vekê, siwabê wî dikeve ser siwabê te, bes siwabê îhanî ku fitar li cem te vekirî jê kêm nabe gelê misilmanan. Hinek sehabî got ya Resûlallah divê fitareke xweş cem me tune bi le'enno hinek sehabî hebûn halî xwe yî feqîr bûn tiştek cem tune bû xurme tenê di malê de hebûn. Pêxember aleyhî selatu weselam kî yekî li cem xwe fitar veke bi xurmakê bi kasak dew ew tasek av siwabê wî qasî erdê û ezmêne gelê misilman. Şehra meha rehmê ye gelê misilman. Pêşiyê xwe rehm e, ortê xwe mexfîret e, talê xwe ji arî cehenimê xelas dibî. Îtqun minen nar, î dixwaze xwe ji arî cehenimê xelas ke û îbadetan bike gelê misilman. Dibî heta Pêxember aleyhî selatu weselam dibî, Îze caa şehru Remezan, ku meha rojî hat, futtihet ebwabul cenne, qapî cinnetê gişkî vedibin. Qapî cehenimê têne girtin, Ya baxiyel xeyrî eqbil, Îhanî xêrê dixwaze were, were vê mehê melûm, vê mehê bi qedr û qîmet, vê mehê ku şeytan gihatine girêdan, vê mehê ku qapî cenetê gî vebûn, ku qapî cehenimê gihatine girtin, ku di vê mehê de gunê te af nebin ke kî çax afê gelê misilmanan. Vê mehê ku rehmet gunê te niha af nebû. Ya baxiyel xeyrî eqbil, îhanî xêrê dixwaze, siwabê dixwaze, cenetê dixwaze, were! Were xwe pê vekirîne, were ber ve Rebbê xwe were! Îhanî ya baxiyel şerî gunekar biterkîn, qut ke! Gunê xwe biterkîn vê mehê de tobe bike. Defterê xwe nib Xwedê Teala re veke, îna xêran bike, gunan biterkî. Ber ve Rebbê xwe were gelê misilmanan. Va emela gelê misilmanan. Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje gelê misilmanan. Men same Ramadan îmanen we ihtîsaben. Kî rojê bigire îmana xwe bi Xwedê Teala hey niyet e leenno dibê înnemel e'malu binniyat emel bi niyet e. Hinek dibê wella em rojê bigirin belkî em zeîf bibin. Hinek dibê em rojê bigirin yalla em jinê qut bibin, cuxreyê qut bin. Bira niyetê te îmanen wehtîsaben enno emrê Xwedê Teala ne em digirine û em dixwazin qarşî we cinnetê dixwazin loma em rojê digirine. Bira niyetê tê saxlem be ino sevî rizabûnê Xwedê Teala em digirine ku î werga bike Xwedê Teala dibê çi gunî wî hebe Xwedê Teala ne af dike gelê misilmanan. Rojî jî meha nimê şevê ye terawîh, qiyamul leyl. Nimê şevê tê de bikin, terawîhê xwe bikin. Em vê siwabê xwe jî mehrûm nekin gelê misilmanan. Heta di hedîsê qudsî de dibê Xwedê Teala dibê Kullu amel ibnî Ademe leh. Îlla sewm fe innehu lî we ene eczî bih. Emelî binî Adem gij wî rê îlla rojê ji min rê. Ez kê siwabê wî cihê pê dime. Ecrê wî cihê pê dime. Heta di vê hedîsê de dibê Es-siyamu cunneh ey wiqaye. Tu rojê digirî tu xwe dûre arî cehennemê dixî, dûre gunan dixî, dûre tiştê xerab dixî. Dibê ku heger jî ku yek ji we rojî bû meqehere. Teng mebin, şora mekin, dawê bi kesî re mekin. Hinek rojê dikin dibê wellahî îro ez ê bi rojî me dûr em bikevin, ez sê xwe xwe lemîştim me, ez filan dikim e. Rojî girt bira li te bêlî bê. Rojî girt bira xulqî te yî fere bê. Got dikê dawê milet re bikî, milet re hesiz bikî, milet aciz bikî, vê rojê Xwedê Teala ne mihtaca wê rojê te ye. Te rûcî girt, rûciyeke bi qedr û qîmet, rûciyeke bi heybet li ser te, rûciyeke ku te berva Xwedê Teala bide, ne dûre Xwedê Teala bide gelê misilman. Heta Pêxember aleyhî selatu weselam dê Xwedê Teala di hedîsê Qudsî de dibêje, Wellezî nefsu Muhammedin biyedih, wî Xwedê ku nefsê min rihî min dest a. Ew binê xwe ji devê hindirî însanan tê li cem Xwedê Teala ji misk û emberê çêtir e. Ew binê xwe ku însanî wextê rojî binê xwe ji hindirî de tê milet aciz dibe, rehesiz dibe, li cem Xwedê Teala ji binê misk û emberê çêtir e gelê misilmanan. Dibê însanî rojî di kêfxweşiyê xwe here ku wextê fitara ve dike, wextê dare huzûrî Rebbî xwe, siwabê wê, ecrî wê rojê ku Xwedê Teala didê kê gelê misilmanan. Va meha rojî ye, meha bi qedr û qîmet e, em jî qedr û qîmetekê pê din, pê Xwedê Teala gunê me gî af bike. Em jî qedr û qîmetekê pê din, pê Xwedê Teala gunê me gî af bike.